Piştî 26 meha çaran 2025 piştî konferansa Yekrêzî û Yek Helwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, rewşa Kurdan bi tevahî û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê wek berê namîne. Ev konferans hîn kesnê der dorê me har kirin. Hîn bi hêrs bîn. Ji ber vê yekê ji 26 meha çaran 2025 û şîn de sekinandin li pîşê me Kurdan nema. Hemî biçûk heta mezinan bi tevayî hêzê xwe, bi tevayî hezkirinê xwe bixebitin, bilivin û di her warî de xwe pêşxînin û bi taybetî yalî leşkerî berê min digot milyonek şervan amade bikin lê niha ez dibêjim bila 2 milyon bin amade bikin ji ber ku kesnê der dorê me gur in, hirç in, ravin in, çeqel in, baqil nasekinin. Ji ber vê yekê tu nizanê kîjan deqa kîjan rojê wê li hember me bisekinin. Erê, yanî kîjan roja bê wê li hember me bisekinin. Erê, ji ber ku behwerî bi wan nayê kirin. Ji ber vê yekê ji 26 meha çaran 2025 şîn de sekinandin li pîşê me Kurdan nema. Vaye yek rêzî û yek nirîn û yek deng hat avakirin li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê sekinandin nema. Êdî sinorî xwe fere bikin.